Bo her pênşem wê amade be erkanên rewşenbîrî bin. Îro du helbestvan bi me re ne cihê şigoyekek destpêkê de bi mamoste helbestvan Ciwan Ebî wê helbestên xwe diyarî me bike. Baranê min xurt dike. Tariyê ew. Bi hatina berbangeke tarîtir şevê tariya. Berî cixara bîstan min xwest ku dilê min yê bijiyayî stêra. Razim. Dixwazim razim ranazim ji tirsa ku şiyar bibim li ser. Gelicî mîna poreke ji berî 700 salan çeh nebûye. Tiştek cem min tune bêhtirî ku ez tiştê xwe yî di helbestê de bibêjim. Bi tenê ez dixwazim bibêjim ku hîna gotin wateya wê heye, hîna gotin dikare li hemberî guleyan biaxive. Çiqas dengê guleyan bilind be her wê dengê gotinê, dengê hezkirinê, dengê aştiyê bilindtir be. Ev e hêviya ku ez dixwazim ji helbesta xwe, hêviya ku ez ji helbesta xwe dikim. Mijara helbestan ne wek hev bûn lê piraniya wan bi ev rewşa awarte ya ku em tê de derbas dibin, rewşa şer û cengê li deverên kurdî bi gelemper û hinekî bi awayekî carna rexneyî babeta yekrêziyê û yekbûna hêzên siyasî ku pêwîstiyeke di vê demê de tê xwestin.